Hikûmeta Herêma Kurdistanê bang li Hikûmeta Federal a Iraqê kir ku tedbîrên tavilê bigire da ku pêşî li êrîşên bi dronan bigire û sûcdaran nas bike. Roja Sêşemê, 15 Tirmeha 2025 an, Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyek weşand û êrîşên bi dronan li ser zeviyên petrolê yên li Herêma Kurdistanê bi tundî şermezar kir. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Em êrîşên ku bi dronan li dijî binesaziyê û deverên curbecur ên Herêma Kurdistanê hatine kirin bi tundî şermezar dikin. Di vê çarçoveyê de duh û îro zeviyên petrolê yên li herêmên Surmalê û Sersangê hatin hedefgirtin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê her wiha tekez kir, divê Hikûmeta Federal a Iraqê hemî tedbîrên tavilê û pêwîst bigire da ku pêşî li van êrîşan bigire, sûcdaran nas bike û wan ceza bike. Di daxuyaniyê de her wiha hişyarî hat dayîn ku êrîşên bi vî rengî aramiyê û serweriya welêt û her wiha veberhênanên navxweyî û biyanî dixe xetereyê. Her wiha Hoşyar Zêbarî, endamê Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistanê, li ser rûpela xwe ya fermî ya li ser tora civakî ya X nivîsand ku komên çekdar çend roj in êrîşî zeviyên petrolê û saziyan û balafirgehên li Hewlêr û Silêmaniyê dikin û zirarên madî dane. Zêbarî zêde kir ku ev êrîş jî di heman demê de tên kirin ku mûçeyên mehane yên karmendên Herêma Kurdistanê tên birîn û siyaseta birçîkirinê li dijî Herêma Kurdistanê tê sepandin û ev dijminatî û êrîşkariya eşkere ya li dijî Herêma Kurdistanê ji aliyê hêzên nedewletî ve tê kirin. Di vê derbarê de Serokatiya Iraqê di daxuyaniyekê de êrîşa li ser zeviyên petrolê yên li Surmala, Hewlêr, Serseng, Dihok û deverên din şermezar kir. Di heman demê de Berdevkê Fermî yê Fermandariya Giştî ya Hêzên Çekdarên Iraqê, bêyî ku êrîşên bi dronan li ser zeviyên petrolê yên Herêma Kurdistanê şermezar bike, dibêje ku ew rasterast gefê li berjewendiyên Iraqê dixwin. Ji aliyê din ve Serokê Hevpeymaniya El Siyade êrîşên bi dronan li ser zeviyên petrolê yên Herêma Kurdistanê wekî gefek cidî li ser ewlehî û aramiya Iraqê nirxand û got ku komên çekdar naxwazin welat aram be. Di demên dawî de zeviya petrolê ya Surmallah li Hewlêrê û zeviya petrolê ya Serseng li Dihok bi dronan hatin êrîş kirin. Êrîşên ku di encamê de ti qurbanî çênebûn. Hêjayê gotinê ye ji ber ku Komara Îslamî ya Îranê li pişt hemû komên sabotajê û milîsên li Iraqê re diweste, îhtîmaleke mezin heye ku ev hemû êrîşên sabotaj û yên bi droniyan jî karê rejîma tekçûyî ya Îranê bin.